Dadin. Em dibêjin behr bi devê kûçik nalewite. Fermû. Aha, behr bi devê kûçik. Ana gava mero wek dibê însankî baş be û dilî fire be wek behrê û paqij be ji hundir û ji derve de bi peyva însankî na yanî wek dibê simeta wî xera nabe. Ev jî wilo ez wilo texmîn dikim mamoste yanî ino ev behr çiqasî mezin e heta ino tu ilmiyen jî pê bifikir ew wek dibe cerasîmê devê kûçikekê wê çilo behrekê pê bilewitîne. Îca ev jî ser însana tê yanî însana mesela ana tu dibînî însankî wek dibe ana wek meselen Elî Golo bi bi zimanê kurdî re diteebe û hifqasî çîka çê dike û yek were bi wek dibe rexnekê li te bike ya niqdekê bike wê merê bê Elî Golo welleh ede yekî wilo wekî dibe însan bi şexalikê pîs nabe. Birayekê pîs nabe. Îca ev jî wilo ser kûçik û behr.